jiyaneke azad û wekhev. Ji bo paşerojeke birûmet. Ji Ocalan re azadî. Armanca me li welatekî azad pêşwazîkirina Ocalan e. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji bernameya Dengê Berxwedanê hemû çax û demê we xweş be guhdarên hêja. Di herikîna me ya îro de ji pirtûka Rêber Abdullah Ocalan Rêber Apo ji pirtûka Sosyolojiya Azadiyê beşek. Dîsa îro xemgîn ji wargehên azad hefteya borî me nikarîbû pêşkêş kiriba vê nameya ku ji wargehên azad ji bo girtîgehan şandibû em ê li vê hefteyê jî pêşkêş bikin. Nesrullah Koran ji girtîgeha Silîvrî ji bo roj ku li wargehên azad dimînin nameyeke nivîsandiye. Karwan Rojhilat berî ku were girtin li girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye stranek bi dengê xwe gotibû hevalên wî tomar kiribû. Her heftê em ê hewl bidin stranek ji stranên wî di bernameyê de pêşkêş bikin. Herî dawî di nava hefteyê de nûçeyên derbarê girtîgehan, Derbarê giravên birçîbûnê û rewşa girtiyên nexweş me rêze nûçeyan amade kiriye. Di vê hefteyê de ev nûçe me ji we re pêşkêş kiriye. Niha jî bernameya me dest pê dike. Xebat bo azadî Serok Apo erkekî niştimanî ye bo hemû gelî Kurd bi taybet hunermendan û roşinbîran. Belê guhdarên hêja me çawa di destpêkê de behsa pirtûka Sosyolojiya Azadiyê ya Rêber Apo me kiribû. Niha her heftê em ê beşek ji wê pêşkêş bikin. Hefteya me ya îro jî ev beş em bi hev re guhdarî bikin. Derketina pirsgirêka civakî. Kêliyên pirsgirêkan di diyalektîka xwezeyan de weke pêvajoyên di wan de danehevên çendayetiyê ji aliyê çawayetiyê ve çip dikin têne terîfkirin. Nîzam di teoriyên pêşketinê de weke navberên gelekî kin ên kêliyên veguherînê têne terîfkirin, di teoriyên kaosê de jî ya bingeh rewşa kaotîk e û ji lewra nîzam û pêşketin weke kêliyên bi sînormayî têne destnîşankirin. Bi qasî fikrên kaotîka domdar, fikrên pêşveber ên domdar jî aqlê mirovî gelekî mijûl kirine. Bêguman ên aqlê mirov weke neynika nîşanker şîrove dikin hene, fikrên bingehê her aqlî di mirov de dibînin jî kêm nînin. Zehmet nîne ku mirov di van fikran de şîroveyên gerdûngir û îzafiyegiriyê bixwîne. Ji bo ez hinekî din bi awayekî berbiçav nêzî mijarên bi vî rengî bibim, min hewce dît ku ez naveroka aqlê civakî bigirim dest û bidim naskirin. Ji lewra armanca gotara min a heta niha ew e, bi amadekariyeke asta wê ya serwextbûnê pêşketî gav bavêjim nav çavkaniya pirsgirêka civakî. Di tevahiya dîrokê de gavavêtinên girîng ên fikrî weke berhemên du deman diyar dibin. Demê nîzam li rêya xwe dimeşe, xweşhaliya civakî tatmînkar e û pirsgirêkên mezin pêk nayên, ji aliyê fikrî ve jî pêşketina xwe bi heman awayî nîşandin. Fikrên pirsgirêkên xwe kêm û pêşveber in, xweşhaliyê diyarî dikin. Mirovan ewle dikin, gelekî behsa mayîndebûnê dikin. Pirsgirêkan weke arizî û têne û diçin dihesibînin. Bêtir li ser xwezaya yekemîn radiwestin. Naxwazin xwezaya civakî bikin mijara guftûgoyê. Demên nîzam asê dibe, dixetime û weke berê nameşe, fikir bi pirsgirêkan barkirîne. Bêtir li ser xwezaya duyemîn radiwestin. Di van deman de gera li dîn û felsefeyên nû bi lez dibe. Li derketina ji nava pirsgirêkan di têgihîştina fikir, dîn û felsefeyên nû de tê gerîn. Di dîrokê de pêngavên mezin ên fikrê di van demên bi pirsgirêk û xweşhal de pêk hatine. Mirov herikîna fikrî ya van deman dikare tevahiya şaristaniyan de bişopîne. Em di dema xweşhaliya mezin a civaka Sumer de şahidiya derketina fikreke muhteşem a mîtolojîk dikin ku bandorê li tevahiya dînên mezin, felsefe, zanist û ekolên hunerê dike. Ti dînê mezin têgihîştina felsefeyê, têgihîştina huner û zanistê nîne ku vê fikra Sumerê bandor lê nekiribe. Derketina fikra Yunanistana serdema antîk jî bi civaka xweşhal a destpêkê re têkildar e. Li cem Sumeran cografya bi bereket a Mezopotamyayê di bingehê vê xweşhaliyê de cih digire. Li Yunanistanê jî bereketa li her du peravên Egeyê ev yek pêk aniye. Li beramberî mîtolojiya Sumeran li Îyonyayê fikra felsefî derketiye pêş. Pêşketinên zanistî û hunerî di asta şoreşê de ne. Ewropaya Rojava jî wê bi xweşhaliyeke bi heman rengî gavavêtina xwe ya mezin a fikrî ji sedsala şazdemîn ve li nava dinyayê bi tesîr bikira. Di vir de xisûsa balê dikişîne ew e, di her sê ceribandinên xweşhaliyê de şoreşên fikrê derbarê xwezaya yekemîn de gav avêtine. Lê kengî xweşhalî kêm dibe û pêxîrtengî benê xwe dişidîne, guftûgoyên li ser xwezaya duyemîn zêde dibin û fikrên nû bi lêgerînên nû barkirî dibin. Hinek fikrên bi hesreta nîzam û xweşhaliya berê barkirî timî li rabihuriyê digerin, lê yên nûtiyê dixwazin gazinan ji xirabûna nîzamê û giraniya pêxirtengiyê dikin û fikrên utopîk pêşkêş dikin. Gelekî behsa şêweyên nû yên civakî tê kirin. Gelek civak di encama van lêgerînan de pêk tên. Ji komên mezheb û dînan bigirin heta bi derketina ezbetên nû yên qebîleyan û heta di mînaka Ewropayê de hat dîtin çawa netewe pêk tên. Bi vî awayî gelek şêweyên civakî pêk tên. Dema ku em di çarçoweya dîroka fikrê de çav li dîrokê digerînin, em pirsgirêkên civakî nas dikin, lê her wiha em dibînin ku pirsgirêkên civaka roja me ya îro jî weke çiyan mezin bûne û mimkun nîne ku mirov vê mezinbûna zêde ya pirsgirêkan heta bi mejiyê hestiyê xwe his neke. Ez hewl didim bêyî ku bi zanista civakî ya navend Ewropayê ve girêdayî bimînim bifikirim. Haya min jê heye ku ev şêwaz gelekî hewce ye. Hin kes dikarin vî şêwazê fikrê sivik bibînin û weke derketina ji rêya zanista civakî jî mehkûm bikin. Lê ev hukm wê xema min nebe. Bi rastî zanista civakî ya navend Ewropa bêhna serweriyê jê tê. Yan serwer dike yan jî dixe bin serweriyê. Lê ya pêdiviya me pê heye em bibin kirdarê demokratîk û bi awayekî dadiyane parve bikin. Zanista civakî ya Ewropayê bi xwe lîberalîzm e ango îdeolojiyek e. Lê belê wê ev rastiya xwe ewqasî veşartiye, fikrên rexneker ên dijberên mezin jî karîbûye qebûl bike. Wexta ku ev kiriye jê hatiye ku hêza xwe ya serdest a bi ser hevvekirinê nîşan bide. Ji bo ez nebim qurban û bi ser wê ve nebim, ez dizanim ji bilî pêşdebirina cudatiya hêza analîzên xwe rê û çareyeke min a din nîne. Lê ev helwesta min antî-Ewropayîtî nîne. Antî-Ewropayîtî jî parçeyek fikra navend Ewropayê ye. Ez wexta ku bi tespîta Ewropa li Rojhilat e, Rojhilat jî li Ewropayê ye dikevim ser rê, ez dizanim kîjan nirxê me gerdûnî ne û welê dibim xwedî helwest. Gelek nirxên Ewropaya îro nirxê me bi xwe ne. Rewşa pêşdebirî ya nirxê me yên cewherî ne. Divê em baş zanibin ku yên xwe herî zêde antî-Ewropayî hesibandine piraniya wan bûne aliyên paşverû yên lîberalîzma Ewropayê. Pratîkên sosyalîzma pêkhatî û rizgariyên neteweyî bi van mînakan tijî ne. Ceribandinên sosyalîzma zanistî yên Marks û Engels ji bo pirsgirêkên dema xwe weke çareserî pêş de birin. Ji dil ji vê yekê bawer kirin. Pirsgirêk tarîf kiribûn, kapîtalîzm weke sîstem kiribûn têgîn û wexta dor hatibû çareseriyê, sîstema sosyalîst destnîşan kiribûn, baweriya wan bi van temam bû. Ji xwe sosyalîzma zanistî ya di bin destê wan de hat pêş de birin, ev baweriya wan misoger dikir. Lê dîrok bi awayekî din meşiya û bi pêş ket. Utopyagerên beriya wan jî bendewariyên xwe yên bi heman rengî hebûn. Bendewariyên Lenîn ji şoreşa Rûsyayê bi awayekî din bûn. Hêvî û xeyalên gelek şoreşgerên Fransî şikiyan. Şoreşê gelek zarokên xwe daqurtandibûn. Kûrahiya dîrokê bi mînakên bi heman rengî tijî ye. Tevî ku çareserkerên pirsgirêkan hem gelekî bi îman bûn hem jî gelekî bi serwextî tevdigeriyan. Naxwe di tarîfkirina wan a pirsgirêkên civakî û ezmûnên wan ên çareseriyê de hinek tişt kêm û şaş hebûn ku ew qasî zêde ji rê derketin û heta bûyerên berevajî diqewimîn. Çawa ku em gelek caran dibêjin, mesele kêm hewdan, serhildan û şer nîne. Ev hene, belkî jî zêde hene. Rastiyên bi vî rengî min gelekî tengav dikin ku ez di warê tarîfkirina pirsgirêka civakî û mijara çareseriyê de gelekî bi îhtiyat bim. Eger em dizanin ji tecrûbeyên mezin dersan bigirin û ji bîranîna qehremaniyên mezin re bi hurmet bin, her gava em bavêjin, Divê dersbarkirî û gelekî bi hurmet be. A. Tarîfkirina pirsgirêka civaka dîrokî. Ez di du beşên pêşî yên parêznameya xwe de bi giştî desthilatdarî, bi taybetî jî li ser yekdestdariya desthilatdariya kapîtalîst hûr û kûr fikirîbûm. Her çiqasî di nava wan de gelek kêmasî hebin jî ez yeqîn dikim ku xetên sîstema şaristaniya navendî baş nîşan dane. Ya girîng ew bû pêşkêşkirina xelekên sereke yên pêşketinê bû. Hem mijar hatibûn tarîfkirin hem jî pêşketina zincîrwarî ya danehevên desthilatdariyê yên sermayeyê jî digirin nava xwe weke kumulatîf hatibûn pêşkêşkirin. Wexta ku min ev her du beş nivîsîn, min berhema berhevkirî ya Andre Gunther Frank bi navê Sîstema Dinyayê nexwendibû. Ya min pêşkêş kir hem şêweyekî din ê veguhestina vê berhevkirinê bû hem jî ji wê zêdetir sîstematîkeke xwe ya çareseriyê hebû ango meyla bi şaristaniya demokratîk ve girêdan hebû. Belkî ez aniha binivîsim ez ê hê bi hostayî binivîsim. Lê weke rêz û hurmeta ji dîrokê re weke xwe bimîne bi nirx û qîmettir e. Mijara pirsgirêka civakî sernavekî cuda ye. Armanca xwe ne pêşkêşkirina dîroka yekdestdariya desthilatdariyê ye ne jî guftugokirina çareseriya demokratîk e. Ya ez dixwazim biceribînim ew e, pirsgirêka civakî di nava pêkhatina teorîk û pratîk de pêşkêş bikim. Ez yeqîn dikim ku ev yekê alîkariya çareseriya pirsgirêkê bike. Ez nabêjim ez heta niha li ser mijarê hîç ranewestiyam. Ji ber ku parçe parçe gelekî li ser sekinîm. Lê eger mirov bi awayekî yekpare pêşkêş bike, dibe ku mirov jê gelekî baştir hîn bibe. Pirsa divê mirov pirsgirêka civakî ça tarîf bike mirov difikirîne. Hin fikir hene ku feqîriya civakî, hinek jî bêdewletiyê, hinekî din qelsiya eskerî, hinek jî şaşiyên polîtîk ên sîstemê, wekî din jî hinên din aboriyê û rizîna exlaqî pirsgirêk dihesibînin. Belkî jî qadeke bi tenê namîne ku pirsgirêk neyê hesibandin. Di nava van nêrînan hemûyan de dibe ku aliyên rast hebin. Lê ji nîşandana pirsgirêkê bi xwe gelekî dûr in. Bi ya min manedartir e ku mirov pirsgirêka civakî weke binpêkirina dînamîka bingehîn a civakê bide nasîn. Civak ji civakbûnê tê derxistin. Ez difikirim ku divê mirov vê bike pirsgirêka bingehîn. Di vir de xisûsa yekemîn hebûna wan nirxan e ku civakekê diyar dikin, hebûna wê ya civakî ava dikin û dihûnin. Ez behsa wê xisûsê dikim ku em jê re bi xwe hebûn dibêjin. Duyemîn ez behsa wan bûyeran dikim ku vê xwebûnê, hebûnê, ji xwehebûnbûnê derdixin, bingehê hebûnê ji naverastê radikin. Eger ev her du xisûs di zik hev de biqewimin, wê wextê pirsgirêkeke mezin a civakî heye. Mînak, eger di dema klanan de demeke qeşabûnê tevahiya klanan ji holê rake, em ji vê re nikarin pirsgirêk bibêjin. Ji ber afet û belayên xwezayî li derveyî îrade û vîna me pêk tên. Ji bo bibin pirsgirêk divê bi destê mirov bêne afirandin. Pirsgirêka ekolojîk bi xwe jî kengî bi destê mirov pêk hatiye weke pirsgirêk hatiye tarîfkirin. Naxwe em pirsgirêka bingehîna civakî bi hêzên civakê ji bingeh ve xira dikin ji hev dixin girê bidin hingî em ê ber bi tarîfeke rast ve biçin. Belê guhdarên hêja, di rêzê de jî nameya ku hefteya borî me nikarîbû bo şanda ji ber dem têrê nekirê, pîr û xemgîn ji wargehên azad ji bo hemû girtîgehan name û silavê xwe pêşkêş kiribû her wiha salvegera Tevgera Azadiyê li wan jî pîroz kiribû. Navê min Pîro Xemgîn. Em qadên parastina medya tevlî dibin. Bi wesîleyê 27 mijdarê me xwest nameyek bi deng em bişînin hevalê ji bo tekoşerên zindanê. Wê wesîleyê em 27 mijdarê damezrandina partiyê me yê PK em ji bo tevahî hevalên zindanê em pîroz dikin. Em berxwedanê wan a bi rûmet em silav dikin. Em dibêjin sekna wan, berxwedanê wan hemberê dijmin hêzekî mezin, moralekî mezin e ji bo me. Nav zor û zehmetî de ne. Taybetî bi tecrîdê Îmralî bandorî wî ser tevahî. zindanan a Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê çêdibe. Ew jî me de hem hestiyarî hem jî kînekî mezin çêdibe hemberî dagirkeran. Rastî jî nêzîkî 50 sal e serokatî ji bo azadiyê welat, azadiyê gelê Kurd dest pê gavê kiriye û 44 emîn sal e partiyê me PKK ava bûye. Yanî 43 sal e tecrübeyê me yê zindanê heye 79 heya roja me yê îro berxwedanê zindanan dest pê kiriye heya roja me yê îro jî berdewam dike. Yanî pir bedelên hêja wisa nîtelîk me yanî da. Ji bo berxwedanê zindanan hevalên me yê pir hêja li berxwedanê zindanan de şehîd ketin. Hinek hevalên me 30 sal zêdetir nêzîkê 30 sal e li zindanan berxwe didin. Hemberê teslîmiyetê Hemberê xeta îxanetê li ber xwe didin. Em li wî berxwedanê silav dikin. Anha şoreş gihîştiye astekî nû. Bi taybetî şerê Garê Şûnda li Avaşînê, Metîna, Zap şer êdî qonaxekî nû da dewam dike. Şikestinê Garê di şexsê Şehîd Şoreş, Şehîd Rêber, Şehîd Cudyan da dijmin wisa asta êrîşê xwe yanî rakir herî jor bilind kir. Hemberê wî jî rehê şoreşan, rehê Cudyan, rehê Rêberan yanî ji bo tevahî hevalan belav bûye. Di şexsê hevalên Werxelê de me wê dît. Rastî jî sekna heval Şoreş li Siyanî da raberkirin. Anha li Werxelê hevalên me yên qehreman didin nîşandan. An Girê Sor, Girê Qertal, dîsa dola konferansan yanî tevahî Avaşînê anha bi rehê şoreşan şer dikin. Hemû şikeftê me Bûye şikeftê şoreşan bi wî rihê şer dikin. Taybetî hevalên Werxelê anha şeş meh zêdetir ber xwe didin. Şerekî rastî jî wisa rûmetê herî mezin seknekî milîtanî û şoreşgertî dimeşînin. Ew rih Rehê zindanan e, rehê Heqî û Kemalan e, rehê Xeyrîyan e, rehê Ferhadan e, rehê Sarayan e. Rastî jî pkk kiriye pkk şerê berxwedanê zindanan e. Sekna zindanan bû sedem ku 15 tebax were avêtin. Hemleyê 15 tebaxê ser bingeha berxwedanê zindanan hat. Damezrandin ser wî esasî ser rihê panzdeh tebaxê anha bi hezaran gerîlayên azadiyê Kurdistan li çiyayên Kurdistanê de li ber xwe didin di nav şerekî de dijwar in yanî em jî wek hevalên hevalên we serê çiyan em yanî Rastî jî ew hêz, ew moral em ji we digirin yanî rûmetekî herî mezin e. Taybetî wek hevalê we ne zindanê wisa em bi hev re me jiyan kir. Bi salan em gel hevdû man. Me yanî hevdû me da naskirin. Me hevdû nas kir, me xwe nas kir bi kedê we, bi kedê hevalan. Yanî Bingehekî ava kir ji bo şoreşgertî, ji bo partîbûyînê, kesayetê de partî avakirinê de hevalê yanî tecrübeyê maneviyatê zindanê ji bo me bû bingehekî mezin. Em ser wî bingehê em anha li serê çiyan em dixwazin bibin layiqê wî kedan, em dixwazin bibin layiqê kedên 50 salî, layiqê şehîdên ku me dane. Em dixwazin bibin layikê wan e. Em ser wan esasan em hevalan rastî meraqan meraq dikin yani rewşa wan çawa ye. Yani em baweriyê me hevalan heye zaten. Me bi xwe jî jiyan kir. Rastî jî çi dibe bila bibe nikarin teslîm bigirin. Hevalê zindan rastî jî maneviyatekî hatiye avakirin. Yanî dijmin êdî fehm kiriye ku yanî pkk nayê xelaskirin û bingehê wî jî zindan e yanî yanî ya ew îradeyê ku tê avakirin li zindanê derketiye ana li serê çiyan geş dibe. Ew agirêkî li zindanê pêketiye di laşê Ferhadan de laşê Akîfan de li anha serê çiya geştir dibe, xurttir dibe. Em jî ser wan agiran em dimeşin, nav wî agiran de em jiyan dikin û berxwe didin. Em heya dawî jî em berxwe bidin ji bo serokê xwe, ji bo hevalê xwe yê zindanê em çi dibe bila bibe em ê dev jê tekoşînê xwe yê azadiyê Kurdistanê em bernadin. Wî hêzê yanî armanc dikin ku tevlî bibin. Yanî me destpêkê jî got salvegera damezrandina Partiyê me YPK ye. Em bi rehê berxweder, tekoşer, çiyayên azad em silavan dişînin hevalên zindanê. 27 mijdarê wan a 44 sal e derbas bûye. Em hemû hevala re wisa bi moralekî mezin, bi coşekî mezin em pîroz dikin. Em dibêjin di pêşengtiyê Partî me yê PKK de şerekî ana tê meşandin ê ser bikeve. Serkeftinê me, xeml û xeyalê me kêm maye. Em ê bi şerê xwe, bi tevlîbûnê xwe Em ê serokê xwe azad bikin, em ê hevalê xwe azad bikin. Heya wî demê rehetî ji me jî nîne, ji dijmin re jî nîne. Heval jî wî bawerî dane. Em wan anha dibêjin. Me destpêkê ji go ji bo salvegera partiyê me bû vesîle em silavekî bi deng em bişînin hevalê me yê zindanê. Yanî em mirov bîriyê hevalan dike. Rastî jî rojekî me wisa bi hev re jiyan kiriye, bîranînên me yê bi hev re çêbûye. Hemû ji bo me, ji bo rêya me ronahî ye, hêz dide me, moral dide me. Yanî genel em anha kurtasî dikarin wan bêjin. Hevalên me yê me nas bikin henin zaten. Em çend navan jî bi taybet wisa hatine bîra me an jî wisa em ê silavan bişînin, em ê nav jî bêjin. Hevalê din jî yanî silavê me ne bi tenê ji bo hevalên ku em nav didin, ji bo hemû hevalan em silavê wisa hezkirinê xwe em dişînin, hemû hevalan em hembêz dikin. Ser wan esasan em dikarin ji bo name wan bêjin. Destpêkî ji bo silavê bi nav em ê navê hevalan bêjin. Destpêkî hevalê Arif, heval Nîzametîn Ozoglu, heval Pîr Elî Meyaser, heval Gelhat Xwînrêj, heval Andoq, heval Brûsk, heval Sîpan Tetwan, heval Sîpan Mûş, Heval Mûrat Rodî, heval Azad Faraşîn, em şexsê wan hevalan de hemû hevalên zindanê silav dikin. Em soz didin hevalê xwe, em hevalên xwe bi destê dijmin nahêlin. Çi dibe bila bibe em ê serokê xwe, em ê hevalê xwe azad bikin. Çi bedel pêwîst be em ê wî bidin, em wisa tevlî bibin. Hêzên ku em hevala re digirin, em li van serîçiyan de Em jiyan dikin, em dimeşin, meşê xwe xurttir dikin. Em hemû hevalan dîsa silav dikin, hembêz dikin. Em dibêjin bijî, bijî pkk, bijî, bijî Serok Apo, Şehîd Namir. Rejîma Îmraliyê hilweşînin, komployê têk bibin. Têkoşîna azadiya jinê bi komplo re têk naçe. Dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye, têbikoşin. Azadiya gelan bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re misoger e. Belê guhdarên hêja niha jî di rêzê de nameya Nesrullah Kuran ku ji girtîgeha Silîvrî şandî ji bo wargehên azad ji bo roj. Em ê bi hev re guhdarî bikin. Nameya Nesrullah Kuran ji girtîgeha Silîvriyê ji bo roj li wargehên azad. Bi hemû hestên rêhevaltiyê, te û hevalên weke te yên di çeperên şer de hewl didin paşerojê ava bikin silav dikim, rêz û hestkirinên xwe pêşkêş dikim. Hevalan nameya roja 20 01 2022 yan hefteya borî pêşkêş kir. Berê min bi nameya te re nûçeya ku te xwe gihandibû çavkaniya wê wergirtibû û ya herî xweştir bû ku ez hest û ramanên te yên li ser pêşerojê digel nameya te fêr bibim. Di dem û deverekê de ku jiyan lê di lûtkeyê de ye hem ji hêla wate û hem jî ji hêla tevgerê ve mirovan aramtir û resantir dike ne wisa? Piştî tu ji xwe re rastir bibî, du rê her ku wate li hawîrdora xwe û tiştê diqewimin diguherî, tu jî diguherî. Tu her tiştî ji nû ve şîrove dikî û hestên wê li gorî xwe diguherînî. Bi vî awayî hûn ne tenê hişên xwe lê di heman demê de dil, giyan û hişmendiya xwe jî ji nû ve ava dikin. Dîroknas Brudel di hin waran de çavdêriyeke balkêş dike û dibêje, Piştî çiya te wateya ku xwe bispêre xwe. Ji ber ku çiya te rave dike û fêm dike û dihêle hûn cewherê xwe ji nû ve biafirîne. Çavkaniya hemû encamên pêşerojê tu bi xwe ye bi hilbijartinên ku tu dikî. Dema ku çiya wateyek bû ku te bi xwe re anî vê carê tu dibî deng û çalakiya vê wateyê. Ma ji vê zêdetir hebûneke exlaqî û polîtîk heye? Yek jî rexneyên herî bingehîn ên rêbertiya me jî kiriye ew bû ku hestên me ne yên me ne. Wiha dibêje, Ne diyar e te çi qasî hîs kiriye, te çi qas wate daye û wan çiyayên bi heybet. Rêyên ku hûn tê re derbas bûn dayikên ku we nas kirine. Hûn hestên xwe ew qasî kêm û ji rêzê bibînin nikare bibe hinceta ji qelsiyên we re. Dê vê rastiyê nîşan bide. Dîtina ku hûn vê yekê bi ser dixin di gotin û kiryarên xwe de hîs dikin, bawer bikin tişta herî zêde me kêfxweş dike. Heval, dema ku tu hestên xwe yên derbarê hevdîtina me de vegot, te behsa girêdana teqez a ku me weke civata rêhevalan di navbera me de çêkiriye bêguman ew e. Eger têkiliyên wiha tune bûya gelo hestên wekî xemgînî, evîn, dilsozî, hêrs û hesreta wê hebûn? Her çend xemgînî rê dide çûyîn û îhtimala ku careke din nehevdîtinê jî, Di rewşa wiha de ez tercîh dikim ku balê bikişînim ser li vir destpêkeke din e û bi bandora ku mirov vê girêdaniyê di xwe de bi cih dike. Helbet ya min bijarteyeke bi zanebûn e. Belkî ji wê yekê tê ku ez nikarim xwe li gorî ew helbestvanê gotiye, Xemgîniya di destan de germ bikim û her dem di vê mebestê de kêmasiyan hîs bikim. Belkî ev îtirazek ji bûyîna zarokên gelan û erdnîgariyek e ku di sedsalên dawîn de li ser milê dîrokê her tim para xwe ya xemgîniyê hebûye. Pêşerojê bijîn an bi şîrînek ji dil a hevalek hêzê li hêza we zêde dike. Hûn bersivên van pirsan dizanin ji ber we bi ezmûna xwe bersiva wan daye. Eger tê bîra te dema Rêber Apo di hucraya Îmraliyê ya teng de bicîh kirin, got ku wî wêneyên hevalên xwe yên nemiran li dolabên xwe vezeliqandine û her ku derbas dibe li wan dinêre û ji wan hêz distîne. Bîranîn jiyandin xwedî hêzeke damezrîner û zindîkirina hizr û çalakiyê ye. Ev yek jî taybetmendiyên herî bingehîn e ku rêbaza hînkirin a Apoyî esas digire û wê ji nêzîkatiyên din ên klasîk cuda dike. Bi gelemperî ew bi zanebûnek ku giyanê lê zêde dike, li şûna rengên gewr a mekanîzmaya giştî bang li hişmendiyê dike. Her yek ji me haya wî jê tune be jî lê ew bingeha ku me digihîne hev û hêza watedayînê dide afirandin çêdike. Tu di ciyekî ya nameya xwe de diyar kiriye ku tu spasiya keda min dikî. Te di vê xalê de dilnizmî nîşan daye. Bi rastî ez deyndarê te û spasiyekê me. Ji bo ku te bi fedakariya ku di şert û mercên zehmet de her tişt dixe xeteriyê, karê me hêsantir kir. Ya dudiyan ji bo ku tu bi nivîsên xwe tu tînî bîra me ku em ji nû ve fêr bibin. Weke hûn dizanin em tevî her tiştî bi tenduristî û bi moral in. Hûn jî baş dizanin meseleya dema me ne teknîk, mêr û hêza madî ye. Ji van zêdetir meseleya îradeyê ye. Di vê serdema ku îrade lewaz bûye de ji ber ku hûn pêşengên îdaya me ya azad in, para herî mezin dikeve ser milê we ye. Bi dîtina min di derbarê şert û mercên zîndanan de ti tişt nayê gotin. Dijmin weke her carê dijminatiyê dike. Cudahiya wê ya ji ber wê ew e ku her tişt ku di çarçoveya konsepta şerê topyekûn de dihate taloqkirin, di salên dawî de kete pratîkê. Di dawiyê de em di şer de ne û tekoşîn berdewam dike. Ya girîng ew e ku îdaya me ya afirandina gelê azad û tekoşîna me ya azadiyê ya Apoyî hebûna xwe didomîne. Divê hûn zanibin ku pirsgirêka herî mezin ji bo me ew e ku em nikarin bi rêk û pêk beşdarî wê bibin. Belê, ev rewş me hestek bêkêmanî dihêle. Pirsgirêkên din ne meseleyek mezin e, dê bi awayekî werin û biçin. Hevala hêja, ji ber ku bersiva te dereng nemîne ez ê niha bi vî awayî bi dawî bikim. Her wiha em tên di hefteya dawî ya meha Mijdarê de. Ango 45emîn salvegera partiya xwe em pîroz dikin. Bi vê mebestê em roja vejîn û berxwedanê li hemû hevrêyên xwe yên di çeperên şer de ne pîroz dikin, silav, rêz û hezkirinên xwe yên ji dil û can pêşkêş dikin, girêdana xwe bi Rêbertî, şehîd û gelê xwe dubare dikin. Bi hêviya hevdîtina te we li qadên tekoşîna azad. Nesrullah Kuran, Girtîgeha Sîlîvrî ya Stenbolê. 06 11 2023. Karwan Rojhilat ango Adnan Mîrzeyî berî ku were girtin li girtîgehên Tirkiye wek rehîn were girtin Ev girtî bi xwe bi dengê xwe çend stran gotine. Hevalên wî tomar kirine, ji me re şandine. Yek ji van stranan jî niha em ê bi hev re guhdarî bikin. Şems te û bulbul û perwane nistin hey eceb Tifrîdil tifrîdil vê dewr û mişlaye layey bo dikim ey hewar hey hewar zalim hey hewar hey hewar hey hewar hewar hey hewar hewar. Havada bûm keyle dil bû dîtinî kwêstanê çiyayam Havada bûm keyle dil bû dîtinî kwêstanê çiyayam Ta sebarim ta sebarî xakî Kurdistanê çiyayam Ta sebarim Ta sebarî xakî Kurdistanê çiyayam Wa perî wey bê per û poy henderanê mi de xikayam Wa perî wey bê per û poy henderanê mi de xikayam Her çi dar wa Nim debînim dûre dûr cê ciwanê çiyayam Her çi dar wa nim debînim dûre dûr cê ciwanê çiyayam Koçerekim halgirê ser min li pêhnawî welat Ax ew melem a Kamî koçim biçime wa hêla neçeyam Ew melam a kamî koçim biçime wa hêla neçeyam Ta sebarim ta sebarî xakî Kurdistanê çeyam. Belê guhdarên hêja ev jî strana Ednan Mîrzayî ango Kerwan Rojhilat bû me bi hev re guhdarî kir bi dengê xwe yê zelal berî ku were girtin. Niha jî di dawiyê de di vê hefteyê de derbarê girtîgehan çi nûçe hene û di derbarê grevên birçîbûnê Me tora nûçeyan amade kiriye em ê bi hev re guhdarî bikin. Nilay Guleser li girtîgeha Şakranê tê ragirtin û doh bi telefonê bi hevjînê xwe Îrfan Guleser re axivî. Diyar kir ku di 29ê Çile de serê sibehê zêdetirî 20 qerdiyanan bi ser qawişên wan de girtine, amûrên metbexê û maseya metbexê şikandine û dermanên nexweşan avêtine erdê. Nîlay Gul Eser diyar dike ku lêgerînên qawîşan heftê carekê dihatin kirin û got, Lê di çend mehên dawî de ev lêgerîn zêde bûne. Qerdiyan jî her dem û her wext li gorî kêfa xwe davêjin ser qawîşan. Hevala me Nerîman Bîrlîkler nexweşa tansiyona bilind a kronîk e. Li hemberî hemû serlêdanan wê sewqî nexweşxaneyê nakin. Divê raya giştî ya Tirkiyê saziyê mafê mirovan Li dijî vê helwesta nemirovî dengê xwe bilind bikin. Mehmet Alî Uğur di 2007 de hat girtin û dewletê cezayê heta hetayê lê biriye. Tenduristiya wî her diçe giran dibe. Di lîsteya Komeleya Mafên Mirovan de wekî girtiyê nexweş ê giran cî digire. Di heman demê de nexweşê çolyakê ye. Ji endamê Şaxa Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHDA Wanê Dêrsim Erîşen li Girtîgeha Tîpa L a Panosê bi Mehmet Uğur re hevdîtin kir. Dêrsim Erîşen bi van gotinan hevdîtina xwe rava kir. Tenduristiya Mehmet Uğur roj bi roj giran dibe. Gelek nexweşiyên wî hene. Hestiyên wî dihelin, nexweşê çolyakê ye. Nanê nexweşên çolyakê dixwin li kantînê nîne, dema nanê spî dixwe jî krîz derbas dike. Timî ji Panosê tînin Wanê. Malbat ji bo bibin Şirnexê serlêdan kirine lê hat redkirin. Mehmet Uğur divê tavilê bê berdan. Dayika Mehmet Uğur Gulistan Demîr jî got, Dixwazim kurê min berdin. Nanê nexweşên çolyakê dixwin li girtîgehê nîne. Kurê min nikare bi tena serê xwe bijî. Girtiyên ku mafên wan ên tenduristiyê tên astengkirin niha jî Pêkanîna e-doktor li wan tê ferzkirin. Girtiyên li Girtîgeha Jinan a Sîncanê ragihandin, sê meh in li revîrê bijîşk tune ye û dibêjin bijîşkên demî tên. Sewqên ji bo nexweşxaneyan bi mehan dewam dikin. Li kampusa girtîgehê nexweşxane heye, gelek nexweşên cidî hene lê bijîşk tune ne. Girtiyan dan zanîn ku Wezareta Dadê mafê tedawiya girtiyan binpê dike û gotin, Rêveberiya girtîgehê jî bi bahaneya Hejmara leşkeran û rîngan kêm e, nexweşan nabin nexweşxaneyan, pêkanîna e-doktor li wan ferz dikin. Yanî dixwazin li ser pergala acêb ku li kabîna telefonê û qawîşan de hatiye bicîhkirin nexweşan muayene bikin. Muayeneya rasterast bi doktoran re ji holê rakirine. Bi qeyda kamera jî mahremeta di navbera nexweş û bijîşk de radikin. Girtiyan ji bo li dijî ferzkirina E-Doktor bang li Yekîtiya Bijîşkan a Tirk, TTB, û Sendîkaya Kedkarên Xizmetên Civakî û Tenduristiyê SES'ê kirin ku bibin şopdarên pêvajoyê. Girtiyan her wiha bi daxwaznameyan serî li Wezareta Tenduristiyê dan û xwestin ev pêkanîn rabe. Hevseroka Komeleya Alîkarî û Piştevaniyê ya Matu Hayderê Dîlek Sönmez Demîrel bal kişand ser çalakiyên greva birçîbûnê yên li 14 girtîgehên Herêma Marmarayê û got, Girtî ji ber çalakiyên xwe tim bi çewsandin û binpêkirinên mafan re rû bi rû ne. Dîlek Sönmez bi bîr dixe ku grevên birçîbûnê yên tên lidarxistin bi dorveger in û dibêje, Pêdiviyên girtiyên ketine greva birçîbûnê û yên çalakiya wan bi dawî bûye nayên dabînkirin, binpêkirin rû didin û vîtamînên pêwîst nadin girtiyan. Dîlekê her wiha bal kişand ser çalakiya Nobeta Edaletê yên ji aliyê malbatan re tê meşandin û got, Nobeta Edaletê ku li Esenyurta Stenbolê dewam dike berfireh dibe, veguherî çalakiyeke kesên dibêjin em çepgir û sosyalîst in û tecrîdê qebûl nakin. Ev jî dengê girtiyên siyasî yên di greva birçîbûnê de ye. Heta daxwazên girtiyan neyên qebûlkirin wê çalakiyên me bidomin. Ji ber gefa kuştinê malbata Ekrem Gün ji jiyana kurê xwe bi fikar e. Malbata Ekrem Günê ku Kesê li qawîşa li kêlekê gef lê xwarin derbarê jiyana zarokê xwe de bi fikar e. Malbatê diyar kir ku eger tiştek bi serê kurê wan were berpirs Wezareta Dadê û Rêveberiya Girtîgehê ye. Ekrem Gunê li Girtîgeha Tîpa T. Hejmar Dido a Bandirmayê ji aliyê kesê bi navê Îsmet Ozdemîr ve ku du meh berê ew biribûn qawîşa nêzî wî bi kuştinê hatibû tehdîdkirin. Ekrem Gün ku cezayê muebeta giran lê hatiye birîn, heşt sal in di girtîgehê de ye û di hucreya yek kesî de tê ragirtin. Dayika Ekrem Gün dibêje kesê ku bi qestî li kêleka kurê min hatiye bicihkirin gefan lê dixwe. Heta rêveberên girtîgehê jî bi kuştinê gefê lê dixwin. Bi hezaran girtiyên mîna kurê min hene. Ew jî lawê min in û gefên wiha li hemûyan tê xwarin. Li aliyê din girtiyên nexweş ên birayên hev Emrah û Firat Nebîoğlu tevî ku rewşa wan her ku diçe giran dibe jî nayên berdan. Berdana Emrah Nebîoğlu yê 94 ji sedê astengdar e, bi hinceta gumana revînê du sal in tê astengkirin. Emrah di sala 2014 de di çalakiyên şermezarkirina êrişên çeteyên DAIŞ'ê yên li ser Kobanê de bi guleya ku li serê wî ketibû bi giranî birîndar bû û felc bûye. Apê wî Emîn Şahîn diyar kir ku rewşa biraziyê wî her ku diçe ber bi xirabiyê ve diçe û bang kir ku divê tavilê were berdan. Berê em bi vî rengê tên dawiya bernameya xwe lê bey berî ku em bernameya xwe bi dawî bikin niha em stranekî pêşkêşî hemû girtiyên azadiyê ku ketine greva birçîbûnê ji bo gerîlayên tekoşîna azadiyê jî em vê stranê pêşkêş dikin navê stranê Berxwedan Xweşdoza ye koma Berxwedan. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin.